Hate ragihandin ku ala rejîma Sûriyê li ser gundewarê bajarê Minbic li bakurê Sûriyê hat bilindkirin ku ev bajar dikeve bin kontrola Encûmena Minbic ya Leşkerî ku ji aliyê PYD'ê ve hatiye damezrandin. Ajanseke bi serê çekdarên PYD'ê ve wêneyek belav kirin tê de ala rejîma Sûriyê li tenişta ala Encûmena Minbic ya Leşkerî ya ku bi ser PYD'ê ve ye li ser avahiyekê li bajarokê El Erêma li gundewarê Minbic hatiye bilindkirin. Bilindkirina ala rejîma Sûriyê tê wekû gaveke cîbecîkar ji rêkeftina çekdarên PYD'ê û rejîma Sûriyê re bi radestkirina bajarê Minbic ji bo rejîma Sûriyê ku ev yek li ser zimanê berdevkê fermî yê artêşa rejîma Sûriyê hate tekezkirin. Ev yek tê piştî ku polîsên leşkerî yên Rûsî jî encamdana dewriyên xwe yên leşkerî li bajarê Minbic li bakurê Sûriyê ragihandin. Di kongrekî rojnamevanî de Yûsif Mamatov berdevkê polîsên leşkerî yên Rûsî ragihand ku ji ber gerentiya ewlehiya bajarê Minbic û kontrolkirina rewşê û çavdêriya liv û tevgera grûpên çekdar Welatê Rûsyê yekemîn dewriya xwe ya leşkerî li derdora bajarê Minbic bi rê ve bir. Mamatov her wiha da zanîn ku ev dewriya leşkerî ya yekê ye ku bi dehê kîlometreyan derbas kiriye da ku li derdora Minbicê bi cih bibe û got ku dewriyên wan bi şîweyekî cuda wê werin bi rê ve birin. Ev e demeke rejîma Sûriyê lev û tevgerên xwe li derdora Minbic bi hêz kiriye ku li bajarokê El Erêma bi cih bûne ku ev yek hat wekû rêgiriyekê ji gefên Tirkî yên berdewam li ser Kurdistana Sûriyê bi giştî û bajarê Minbic bi taybetî.